Dem baş temaşevanên hêja xelekeke nû ji programê Hevpeyvîna Arkê. Mijara me ya vê hevpeyvînê ew e Kongreyê Siyemîn yê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ENKSê dê 11 meha bê bê lidarxistin. Hin partiyên nû jî li ENKSê zêde bûne. Gelo ew partî wê karibin çi roleke aktîv û hêz ya berbiçav jî bilîzin? Ji bo vê yekê jî minvaneriya birêz Nûnera Şepêla Paşeroj Diljîn Hiso li Herêma Kurdistanê. Berêz tu bi xêrê hatî. Xêra Xwedê li we be, spas. Belê win tevlî Encûmena Niştimaniya Kurdî ENKSê bûn, herdu baskên Şepêla Paşeroj. Tevlîbûna we wê çawa be? Temsîla we wê di nava kongir de çawa be? Bi berî giştikî em spasiya we dikin ser vê lîqayê û em spasiya çi kesê ku alîkar bû bi me re û spasiya lejneyê dikin a ku hişt em bibin endam di ENKSê de. Lê heta niha hîn ti qerara resmî ji ENKSê ji şepêlê re nehatiye. Wek ji me re hat gotin ser gund û ana hûn qebûl bûne. Nûnertiya me bi îtîbar em du bas kin îro ro. Nûneriya çi partiyê ku qebûl dibûn her yek neh endam ji wan re diketin. Ê me ev çi partiyê ku qebûl bûn du nav di bin navê partîkê de kirin ji wan re deh. Ji bo bi nakokî wan çênebin meşakil di orta wan de çênebin ku ji bo her yek ji bo pênc endam bin. Li gor gor ji me re hatiye gotin îro ro yanî her yek ji me wê hazirbûna xwe bikir pênc endam wê hazir bibin li kongreyê sêyemîn ê ku ENKSê. Baş e hûn her du bi navekî çawa ev yek bû? Yanî her du bask jî bi heman navî bi heman logo diruşmî hûn ê çawa wê çawa ev yek bibe? Ez ji xwe yanî hebkî tehefuzek me li ser vê çikê hebû ino ENKSê ev biryaraya di heqê me distend ino em wek dibêje her du şepêl bi navekî ev kesê din yanî ev kesê ku xwe dihesibînin şepêl a ku ji derve yanî ev kesên ku icra bi heqê wan dihatî stendin çend hebin ji li Ewropa nin. Kesî wan li ser erdê tune yê yanî û dibên yanî wê şepêla me sirrî be. Yanî wê çilo endamê xwe eşkere bikin û bîn li kongir hazir bikin ez vêya nizanim. Yanî em dibînin întîqasek di heqê me de yê gi ENKSê îro gi em her du kirin şirîk di vê hevdu re gi nûka efkarê me cuda ne ji hevdu. Em dibin navekî de ne erê bes efkarê me cuda ne ji hevdu. Yanî em ka em ê çilo karibin û tefîîl bikin bi hevdu re em kar bikin di vê Bi encûmanê di yanî ez vêya dibînim întîqasek di heqê me dikirin kesî wan tune ê me hevalê me giş li ser erdê henin siwan cemahîrî bi îlamî bi. Ew tu ji bi wan pênc kursiyan ne razî ye wekû kes yan jî wekû partî? Ke ke razîbûn em ana halîyen ke wed'ê ana em razî nin bi îtîbar em dixwazin em bibin şirîk di siyageta qerara kurdî de. Bes dibên ino yanî di mu'te di kongir de di kongir de bi hêvînê ino yanî em ji hevdu cuda bibin ino em bin navê partiya xwe de a şepêla pêşeroj a ku a ku fi'len li ser erdê heye em in em em bi hêvînê ku em bigin wê qerara hanê ku ino em bibin li halê xwe. Baskê din li ser erdê tune ye? Baskê din ti hevalê wan tune ne yanî kesî wan li ser li daxil tune ye. Çend pênc hebin ew ji icrat heqê wan dihat sendin di îctîmaa meclis îdara di a ku gilkê le gê hat lidarxistin. Îro giş li Ewropa ne kesî wan hundir tune. Baş e em behsa vê yekê gelekî nakin. Hûn wek hûn tevlî ENKSê bûne we ew tevlîbûn çawa dît di vê demê de? Ê bi Xwedê em yanî gelekî kêfxweş Ew biryara ENKSê çawa dît? Em gelekî kêfxweş in bi vê biryara hanê. Ji ber ku îro ro bi rast yanî bi derengî jî hat. Bi derengî hat ev me dixwest ku em berî niha tevlî encûmanê bibin û em dewra xwe tê dibistînin. Ji ber ku rola ku yanî ji ber ku rewşa îro roj Kurdistana Sûrî têr derbas dibe yanî giring e. Şoreş e û şer e û êrîşê hovaneyê ê teroristî li ser mentiqa kurdî yanî ev tiştaya giş dihêlin îro ro gerek em nêzîkî hev bana. Yanî gerek ev xutwa hanê bi encûmanê berî niha bistenda ye. Em karîbana tevlî wê bibana û xaseten di vî wed'ê ku îro ro PYD yanî seytera kamil li ser mentiqê kirî, destgehê xwe ava kirinin, kantonat çêkirinin û xwe dihesibînin wehî ser mentiqê. Yanî gerek encûmanê ev xutbeberîn ha bistenda û xwe li tevlî xwe bikirana û nêzî bêtir nêzîkî milet bûbaya gi karîbana xwe li ser erdê çêkirana. Mixabin yanî evaya bi bi ENKSê hebkî tadeyî xwe kir. Vê yekê baş di vê yekê dereng dibîne û du baskên cuda ji hevdu di nava ENKSê de hûn ê cih bigirin di kongreyê wê de. Wê bandora vê yekê hebe li ser ENKSê yan jî wê bandorekê bilîze, bandoreke nîgatîf, selbî. Bi Xwedê ême ez ji alî me de wek ji alî bi rexê me de ti bandora selbî li nalîze. Bes ji ê din dê ji bela hevalê din yanî efkarê wan ne nêzîkî ê ENKSê ne. Yanî dawa quwa eskerî dikin, li leşkeriya leşkeriyekê wê çêkin, dawa bi birakujiyê dikin û şerê PYDê bikin îro ro. Yanî ev efkarana yanî bînin di wextekî de ENKSê întîfaqata datîne bi PYDê re ji bo bigihên helekê ji wed'ê Kurdistana Sûrî de. Ê ewana dawa leşkeriya leşker leşkeriyekê dikin û leşkeriyeke eskerî li roj di Kurdistana Sûrî diçêkin û dijî PYDê bisekin. Ez dibêm belkî evaya Êwa efkarê we ne wisa ne, efkarê we. Na, efkarê me ino em tehrîma îqtîtal kurdî dikin û em dawa helek dîmoqratî, silmî dikin, em. Avakirina hêzeke leşkerî di fikra we de nîne? Em ana ke şepê li îro ro em ana na. Bes sibê wextê gi biryar hastindin bi şirîkê me re di encûmanê di milet go gi xwest go gi da xwe yanî gi lazimî çêbû em jî qerar. Baş e şepêla din çawa ev fikir anî ji ku de anî? Fikrekî nû ye yan jî ji kevn ve ye? Fikrekî nû ye nava ye fikrekî nû ye nuh yanî me me ji xwe vê fetra yanî dema vê dayê me xwest gi nû em bigihên yek û em bibin yek. Yanî ev sebeba esasî ku ginehişt em bigihên hevdû ev bû. Yanî yek ji wan no digot em ê leş em ê quwak eskerî çêkin û em ê muwaceha PYD'ê bikin. Ê wan kun ew çend şexsin derketinin ji derve bi hîmayeta xwe kirinin ne xema wan e çi bi Kurdistana Sûrî bê çi bi xelkê bê yanî wede nizan hinek ji wan nehatine Kurdistana Sûrî nedîtine eslen. Nizanin bê rol tê çi nizanin bê roj tê çilo yê. Baş e ew we tawanbar dikin û hûn jî wan tawanbar dikin ku hûn nêzîkî PYD'ê ne. Rastiya kîjan yekê heye bi rastî? Ê bi xwedê re ev bi rastiya vî tiştî ne ez ê biqerînim û ne wê ew biqerînim. Milet gerek yanî bi çavê xwe dibîne. Yanî ti pêwendiyê me bi PYD'ê re tune ne. Yanî pêwendiyê ku eleqatê îctîmaî bin, ti cîranê min bê, ti layê apê min bê, layê xatîka min bê, ev aya em di mujtema de eleqatê kevn di nav me de hene ne tu nikare qut bike. Yekûn apê min belkî hevalê PYD'ê yî. Baş baş ev. Ev tiştaya heye. Bes eleqatê siyasî ke ser mistewa siyasî, hizbî, fikrî tune ye. Nîhaîyen eleqatê me bi wan re tune ne. Baş e, Seroka Şepêla Paşeroj ku win navê Hindur lê dikin Narîn Metînî li di lêvegera siyasî de xwe kiribû berbijêr, xwe reşihandibû. We ew yek çawa dît? Gelo win ne nêzîkî PYD'ê ne? Na, em ne nêzîkî PYD'ê ne û wextê Narîn Metînî xwe terşîh kiribû ji çîkê re di riya Îtîhad Nîsaî re bi îtîbar endam e, ne bi navê Şepêlê, endam e di Îtîhad Nîsaî de û di elaqatê wê bi munezematên mujtema medenî hene di riya wan re xwe terşîh kiribû. Baş e. Di lêdwaneke we de ji malpera Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKS'ê re we gotibû em dikarin ENKS'ê aktîf bikin. Roleke baş ya ENKS'ê ya cemawerî çêbikin. Hûn ê çawa vê rolê çêbikin? Wek hûn zanên di dema dawî de ENKS'ê hebkî li paş ket, dûrî dûrî Hîrakê ket, dûrî bi şa milet ket. Di vî di vîya di van zirûfê zehmet de ku penaberî çêbû û seytera PYD'ê û tadelê hat yanî bi hacetê bi fealiyatê şebabî. Em wek şepêl yanî xwe dibînin yanî em dest dikehîne û em gelkî ciwan şoxlê ciwanîne yanî xort xortayî û e yanî ene kesê bi hacetê quwey şebabî em dibînin inu em û em dihawilînin û em hol dikin inu em felen em amûd il fexerî bin ji meclisê re em karibin wê vegerînin wek wextê gi nih çêbû di bidayeta sewrê de gi emela şebê û milet gişî tê de bû û hêviyê wê tê de bûn bi çavê çavê milet gişî li ene kesê yî. Yanî îro ro di di teref hene li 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 Kurdistana Sûrî. Terefek mutemesil bi PYD'ê, tu meşrû'ê wê nî qewmî tune ye, meşrû'ê wê nî netewî tune ye, bi bi kantonat ava kirinin, muesesat ava kirinin, yanî bi kiryarna gelkî di heqê milet dike, penaberî çêbûyî, leşkeriya neçar, yanî ev penabera ya ku çêbûyî hiştî demografiya beled bixeyirîne, yanî gelek tedeyî li milet hatiye. Û rexekî din heye ev kesê ku xwedî meşrû in. Meşrûekî qewmî li cem wan heye. Bi dixwazin nêzîkî milet bin. Ev kesê ku rûniştî, ev kesê di partiya de, ev kesê ku gidey nakin, ev giş xwe dihesibînin li ser enekesê. Yanî yanî bi xed nezer sîwa en endam bin di enekesê de ew gil malê xwe rûniştî bin. Ew daem in ji vî meşrûê re. Fe ji bo wilo yanî divê enekesê bi dewra xwe bilîze di vî di vî warî de û bêtir nêzîkî xelkê bibe û û karibe fi'len nû tumuhatê vê şebê bi cî bîne. Baş e, meşrû'ê we jî destpêkê de jî tune bû. Meşrû'ê we muesesatê mujtema medenî bûn û we li ser vê yekê kar dikir. Ez dibînim çika we nêrîna we tê guhertin sedema vê yekê çi ye? Di bîdayeta şoreşê de û ji bîdayeta şepêlê de jî de yanî wek me got şepêl bêtir ciwanî bû, bêtir dezgehî bû, muesesat wek tu dibêjî muesesatî bû. Û hîn jî yanî em li ser vê çikê berdewam in, meşrûekî wetenî hebû. Lê yanî rol yanî rewş giş xegirî. Yanî wed'ê bi Kurdistanê. Ne Kurdistanî bû. Kurdistanî wetenî bû. Wetenî jî bû. Yanî me dixwest nû Sûriyek nû ava bibe, teedudî, demokratî, em ke Kurd jê xwe tê bibînin, hesbî mewasîqê duwelî, em heqê xwe Kurda bi kamil in, em tê bibînin. Niha projeyê û meşrûê we çi ye û çi dixwazin? Projeyê me ana îro ro meşrûekî me yê qewmî heye, em jî dixwazin qewmî û sûrî jî nû em wetenî em dixwazin nû em Sûriyek nûh ava bibe, demokratî, em kurd hiqûqê xwe tê bibînin û dewleta me hebe û em kamil hiqûqê me hesbî mewasîqê duwelî em. Baş e, ENKS federalîzmê dixwaze, hûn ê jî federalîzmê bixwazin? Wextê ku em binerin mesleha milet di kûdekê de be û mesleha qediya kurdî di kûdekê de be em pê re. Baş e, Beriya niha her du bask jî em dikarin bêjin we bi tundî jî li dijî ENKS'ê hûn diaxivîn. Niha ew muadele hatiye guhertin sedema vê yekê çi ye? Sedema wê di duê esasî hene. Yek jê a wextê ku me xwe dûrî ENKS'ê dixist û me qebûl nedikir ku em nêzîkî yê bibin, mewqifa ENKS'ê di bîdayeta wê de ne wadih bû ji Sewrê. Yani ne wadih bû ji Sewrê di xwemxweman yani me te nezanîbû ne dijî wê yî ne pêre yî. Bes piştî ku mewqifa xwe wadih kir ji Sewrê nû dijî vî nîzamî û ev nîzamaya divê here û divê wilo em ev ev yek jê alî çika me raya me tê dixeyirî. Ya di dua ev rewşa ku Kurdistana Sûrî têr derbas dibe û ev penaberiya xelkê ev terorîstê DAIŞ ku ev êrîşên hovane ser mentiqê dike yanî ev çitaya hişt nû Em divê divê em yekîtiyekê çêkin heger ku meşakilên biçûçik hebin jî em denên alîkî. Îro ro mewq yanî wede hetim dike ser me ino em bigihên hevdû, em bigihên helekê, em destê xwe bidin hevdû ge em karibin tişkê tehqîq bikin ji vî miletê re. Ev miletê ku felen gelek tedeyî lê tê li hindir. Baş e, em ê navberekê bisîn careke din li te vedigerin. Belê temaşevanên hêja navberekê careke din li we vedigerin. Dubare silav temaşevanên hêja vedigerin aliyê mêvana xwe Diljîn Hisûn û Nûnera Şapêla Paşeroj li Herêma Kurdistanê. Beriya navberê jî me behsa wê yekî dikir û bi tundî li dijî ENKS'ê diaxivîn her du bask jî. Gelo berjewendiyê we di vê yekê çi ne we ana muadele guhertî? Berjewendiyê we ji bo çi ne? Ji bo me xwest in. Tenê berjewendiyên milet hûn biparêzin yan jî tiştin em karin bêjin ser mesailê madî yan jî heybeta partiya we nema ji bo wê yekê ji bo çi gelo? Na partiya me yanî bileks em dibînin ino encûman ku şepêl ne tê de ba belkî kêm ba. Em dibînin xwe yanî ji xwe ji xurtbûnek em xurtbûnekê didin encûmanê ku em îro tê de endam bin. Em ne ji ne ji kêmanekê ew ji nuqsekê me dixwest em nêzîk em tevlî tê bibin lê bes me dixwest em bibin şirîkê qerarê. Em dixwest me em siyaxeta mewqifa kurdî bikin. Me xwest em bibin yanî amalê xelkê alamê xelkê bişarikînin di riya meclisê de. Lon îro ro meclis yanî mumesilekî şer'î ye ji vî miletî re. Me xwest ku em tê de kar bikin û em karibin bêtir nêzîkî miletê xwe bin. Ti tenê nikare ti biryarê bistîne. Lê wextê ku ti tevlî encûmanê bê ti kare biryara bistîne. Îro em wek şepêl ti çi qasî xurt bi ti nikare biryarê heqê ti nikare ti biryarê bistîne ji bi îtîbar ti ne îro ro ti ne mumesilê vê şebê yî. Lê îro encûman mumesilê şeba kurdî li Kurdistana Sûrî û wextê ku ti tê de endam bi ti dibi xwediyê qerarê ti dibi xwediyê ti karibi qerarê bistîne û ti nêzîkî milet bi bêtir ji derve. Baş e, te behsa perçebûnê kir. Win di baskin niha çima hûn her du nabin yek? Me gelekî me gelekî hol dagin û em bibin yek û em fetrak baş em di nîqaşata diman em bigihîn hevdu lê mixabin terefê ji derve ebeden nebû nêzîkî me. Efkarên me gelkî dûrî hevdu ketin. Wek belkî min di ewla wê jî ji te re got ino Bi gelkî bi unf diştexilin. Dibê em ê teyarekî eskerî çêkin û em ê dijî PYD'ê bisekinin û em ê fîşeka xwe di aniya birayê xwe nî Kurd xin. Wan tawanbar dike ji wan e ev yek ne ji we yê? Na ji wan e ne ji wan ne ji me yê. Û dibê em ê teyar bikin sirrî wek eyamê bi eyamê seb'înata wextê ku nih. Partî çêbûn bi dizî xel dişixulin. Piştî vê yanî xelk di wextê di eyamê nîzama Beşar de xelkê nedigot ez bi dizîm ana şaî valeyê dibê hevalê me bi dizînin. Yanî ji xwe eva nuqtayeke wextê dibê hevalê me bi dizînin û ke tevlî encûmanê bûnin. Yanî ka wê çilo hevalê xwe eşkere bikin, wê çilo hevalê xwe derxin, wê çilo karibin kar bikin ez ev nuqtayeke yanî ez encûman çilo ser nesekinî ez nizanim yanî û eşkere dibêjin û ser televîzyona û di muqabelatê xwe de dibê inu wê şepêla me bi sirrî be. Û ji bo vê yekê. Ev yek tu tesrîhatê wan ê resmî ser vê yekê tune ne. Ser berê ser televîzyona diştexilên û eşkere diştexilên dibê inu teyarê me li daxil sirrî û em ê quwa eskerî eşkere dibin em ê quwa eskerî çêkin. Baş e çawa sirrî û çawa ê beşdarî kongir bin? Me re ji xwe yanî ev nuqtaya yanî çilo encûmanê nîqaş nekir û guftûgo nekir û li ser nesekinî ka wê çilo ev kesê sirrî û bil esil tune nin bes bê feraden felnefred got gihebin ev kesê sirrî wê çilo xwe eşkere bikin û wê çilo kar bikin bi encûmanê re û wê çilo xwe bidin xuyanîkirin û wê karibin dewrakê bilîzin di encûmanê de. Yanî evaya cihê nuqtayeke yanî divê encûman xweşik li ser bisekine û û nîqaş bikin û ka wê çilo ev kesana karibin pêr kar bikin. Baş e tu wan wekû kes tu wan tune dike hebûna we li ser erdê çawa ye? Hebûna me li em li hemû devera henin hevalê me yanî hevalê me li hemû navçeyê kurdî ê din Di Dirbêsiyê, Serêkaniyê, Efrînê, Girkêlegê, Kobanê, tişk, Amûdê, Qamşil her derê hevalê me hene ser erdê. Siwa em di warê îlamî be ew di warê heta yanî eleqatê wan bi tenzîmatê mujtema medenî re hene. Yanî hevalê me ser erdê henin û karin û giştik şixulê xortan in, şebabî ne yanî karin dewrak fail bilîzin di encûmanê. Bîne enekesê ji bo xurtbûna we we tevlî enekesê kiriye. Ê bi xwedê encûman bi hacet bû jî. Di vî wed'ê ku îro ro yanî wed rewşa Rojava têr derbas dibe, Kurdistana Sûrî têr derbas dibe bi hacetê tef'îlê bû jî û bi hacetê me bû jî keşepêl û ke nû em di mes xorta dimesilînin û hevalê me giş xort in û wek min berî ji mişter got ez belkî encûman kêmî şepêlê gi şepêl ne tê de ba belkî kêm ba ye. Baş e. Kongreya NKS'ê di yazdeh meha bê de wê bê lidarxistin. Hêviyê we li ser hûn çi hêviya li ser girê didin? Wala em bi hêviyên in ku bigihên bigihên em bigihên yanî em em û wan bi tev de em bigihên helekê em bigihên îtîfaqekê ino em karibin van muanatê şebê ev penaberbûna wan hebkî bisekinînin dikaribe di warê aborî de hebkî musaeda wan bike ge em karibin bigihên îtîfaqekê ino terîqakê em helekê bi peyedêr bibînin ino em bigihên îtîfaqatna bi îtîbar yanî çi îtîfaqatê ku çê dibin peyedê xerq dike û û qeraratin yek alî distîne, em pêvînin ku em bigihên van qerarata ku em qerara kurdî muwehed bistînin ku em karibin xizmeteka vî miletî bikin. Baş e, tê tu dibînî ku ane kesê wê tiştekî baş piştî kongir bike? Ez dibêm piştî ev tevlîbûna van partiyê din û ev dezgehê ê ê mujtema medenî û ev ê jinê ez û bi îtîbar wilo gelkî gelek gelek kes nêzîkî bûn ez dibêm wê karibe tiştna ya biheqiqîn. Tu nabînî tevlîbûna we hejmareke tenê? Na ez nabînim hejmarek tenê ez dibînim min û mêrolek me tê dihev. Baş e, welatiyên Kurdistana Sûriyê çavê hemû kesan li vî kongrê, Kongreyê Sêyemîn yê ENKS'ê. Tu dibînî ku ENKS'ê wê biryarên cidî di nava vî kongrî bide derbarî Kurdistana Sûriyê? Rê ez dibînim piştî ev firehbûna ku fireh kir û ev kesê ku derbas bûnê ez bêm wê karibe bêtir wê bêtir karibe tişkî tehqîq bike û xelkê nêzîkî wê Biryarên cidî derbarî çi yanî çi biryarên cidî bide? Yanî îro ro hûn çi dixwazin biryarên cidî ene kesê çi biryara bide? Ez bim yanî belkî mewqifek xurt bistîne ji alî PYD'ê dikin û ji bo çi û van îtîfaqatê ku giçê dikin û bi seroketiya Mesûd Berzanî reîs bi ku dixwaze û bigihên helekê û van tim van çika xerq dike bigihên helekê û bi terîqakê û çilo karibin îtîfaqê pêr bikin. Ji bo vî miletê ku ev kiryarê ku PYD'ê di heqê wan de distîne gelekî tedêl wan dike. Yanî xort di rojava de nemane, tu karibî wed'ê wan ê aborî gelkî zehmet û giş sebebê wê PYD'ê ye. Yanî wextê ku bigihên helekê bi wan re û çilo karibin van kiryara bisekinînin ev a ekber xidmet qedimînin ji milet re. Li vegera siyasî Rojavayê Kurdistanê ENKS'ê xwe jî rewestandiye. ENKS'ê Çi bike baş e derbarî lêvegera siyasî merceyî? Lêvegera siyasî ENKS'ê ez dibêm yanî divê derbas nebe heta ku PYD'ê ser van teserufatê xwe bi, ser van kiryarê xwe nî yek alî bi, divê derbas nebe. Kengî ku gimedî PYD'ê erê fe'len qenaet li cem wê heye gino şirîka ji xwe re çêke. Û fi'len bihêlin Kurd bi encûman û Kurd bibin şirîk jê re di vî di vî di vî di qeraratê vî miletî de wê şexê bera derbas. Lê ana ez dibînim heta ku PYD ser van teserufatê xwe bi divê derbas nebe. Eger hat û PYD ev yek pêk nanî, bi cih nanî, ena kesê bera çi bike? Ê Xwedê avaya wê bo kongir de yanî guftugo bibe wê nîqaş bibe û wê wê meşarî terh bibin wê efkar terh bibin awaya hesbî ku bine kîjan bi ser kev wê wê bikin. Ene kesê di wê ev bibe opozîsyon jê re ne çêtir e nerîna te. Heger hat û PYD careke din pabendî wan rêkeftina nebû bibe opozîsyon ene kesê wê ne çêtir be. Ez dibêm belkî hebûna hebûna encûmanê bi bi kurdiyeta wê yê bi bi meşrû'ê wê nî qewmî yê. Wextê bibe bibe opozîsyon belkî hebkî dûrî meşrû'ê xwe nî qewmî keve. Ez dibêm golo li ser piçika xwe bimîne bes hol bide xwe gi xwe tetwîr bike û bikaribe bi kiryar nabistîn çêtirtir e qerarat nabistîn. Te behsa meşrû'ê qewmî kir, meşrû'ê enekesê pê band dike, federalîzm. Gelo wê Enekesê nerîna xwe ji rejîma Esed yan jî projeyê xwe biguhere, garantiya wê yekê heye ku enekesê li ser rûxandina rejîma Esed bimîne, projeyê xwe yê federalîzmê bimîne, tu dibê wê enekesê li ser wan bimîne. Yanî wek ana ême em dibînin inu em hîwar bi nîzam re merfûd e. Bi îtîbar ku te hîwar bi nîzam re. Wekû partî hûn dibêjin. Em weke partî dibêjin. Em dibînin inu hîwar bi nîzam re merfûd e. Wextê ku te hîwar bi nîzam re kir, te şer'iyet dayê û te wî bi xwe re kir şirîk sibê di hikûmeta întîqalî sibê de. Em bi tefawudê re ne. Em bi tefawudê re ne lê em ne bi hîwarê re ne. Çawa? Yanî tu tefawudê pêr bike, tê bikê helekê bi fî sebîlek ev nîzama ya here sultê bide bide hikûma întîqalî. Lê wextê ku te hîwar pêr kir, te hîwar pêr kir te wî kir şirîk ji xwe re. Û mustehîl e ku piştî ku ev Ev icrama ku Esed di heqê ku Sûriya bi şekil am û Kurda dikir kuştin û ev kes çi kesî ku destê wan bi xwîna Sûriya bû divê neyê efûkirin yanî divê vana bên muhasebekirin yanî û dihat nezer ser vî tiştine ku xêta wan kir xwe şirîk re û vana giştik bên bên hilanîn. Divê nû em hîwarê refet dikin min îsal. Em ke partî em hîwarê. Heger ene kesî di nava kongirê xwe de biryarek stand ku em ê dan û stendinê bi rejîma Esed re bikin. Hûn ê wekû partî xwe bikişîn ya hûn ê tê dimînin? Evaya ez dibêm wek ana min ji te got em ke partî refet dikin lê em binerin sibê rol bê yanî bê bo rewş çilo dixeyirê, bê çi dixwaze, bê hesbî hiqûqê me yê kurdî çilo tê bicîkirin. Yanî ez bi rastî ev ya ana hîn nehatî xuyanî kirin. Bes ana em ke partî em qebûl nakin û em pêr bidin û bistînin. Bes bê yanî çilo bibe em nizanin. Ev hat bînin ser qerara ku milet û şirîkê me çilo bixwazin. Yanî em ez nizanim vêya wela ez belkî hey em qebûl bikin bes yanî em ana haliyen em ke hîwarê bi nîzam re refet dikin. Baş e, meşrûek bi navê El Umme Demokratîye ji aliyê PYD û hevalbendê wê tê meşandin li Kurdistana Sûriyê. Win çawa wekû partî li wî projeyî, wî meşrû'î dinarin? Ev ne meşrû e vaya. Meşrû'ê Umma Demokratiyê ne meşrû e. Ma meşrû ev ne ev ne tiştek e vaya yanî. PYD dibêje meşrû e. PYD dibê meşrû e ke xwe pê xelas dike, pê pê dihêle xelk dûrî qewmiya xwe kevin, pê dihêle gin û xelk te'dê pê li xelkê dike. Bes Umma Demokratiyê çi ye? Îro meşrû'ekî te yî qewmî heye, erdek te heye, tarîxek te heye, divê tu hîfazê ser bike. Umma Demokratiyê te ji kûdekê anî, te ev musteleh ji kûdekê anî heta ku tu dixwazî tetbîq bike ser Kurdistana Sûrî. Yanî heta berî do te digot Kurd tehrîr û tewhîd Kurdistan. Yanî çi çi xeyirî heta ki te kir umma demokratiyê. Û bil muqabil tu dibê umma demokratiyê tu xelkê tehcîr dikî, tu te'dêl xelkê dikî, tu xelkê digirî, tu xelkê dikujî, tu leşkeriya neçar dikî, te xort roj a di Kurdistana Sûrî dinehiştinî. Yanî ka te umma demokratiyê li cem min ne meşrû e. Tu nabînî meşrû meşrû'ê Ez nabînim tu meşrû ez bînim meşrû'ekî heger gi meşrû bijî li cem wan meşrû'ekî pê te'dêl xelkê dikî, xelkê penaber dikî, pê rojava vala dikî. Hûn ê di kongir behsa vî meşrû'ê bikin? Çawa hûn vî meşrû'ê wek hûn dibêjin hûn rawestînin hûn çawa bikin? Em ê em ê gişê bi çi mewadî'ê ku bi Kurdistana Sûrî û bi gelê muteeliq e em ê nîqaş bikin. Baş e, pirsa min ya dawî hêviyê te li ser kongir hene? Yani tu dibê wê hêviyên baş wê tiştin baş jê derkevin encamên baş. Ez dibêm wê tiştin hebin piştî gev tevlîbûna van partiya û van dezgeha û ev mujtema medenî û warê jinê giş derbas bûn ez dibêm wê biryarên baş bistînin di kongir de. Baş e, gelekî spas Diljîn Hiso, nûnera Şepêla Paşeroj a Kurd li Sûriyê li Herêma Kurdistanê ku îro tu me re mêvan bû. Gelekî spas. Belê temaşevanên hêja em jî gihiştine dawiya hevpeyvîna xwe, xeleka xwe ya vê hevpeyvînê her şad û bextewar.